Roja bi xêr ve gelî temaşeyan têja, hûn xêr hatin ber ekranê Laliş TV, hûn temaşe dikin wek her car programa Ez Malê Me temaşeyan têja berdewam dibe, mêvanê me dîsa hene, tên mêvanên me wera zêde bêjim kes hene kîjan cara dida dibine mêvanê Laliş TV, isa beşerxaş in, xeberxaş in. Îro mêvanê me temaşeyan têja Ji Gurcistanê ye dewleta Gurcistanê ji paytextê hema bajarê Tîblîsê mêvanê me birayê me Rostem, Rostemê apê Qasim îro carek bûye mêvanê ser xetê, îro bûye mêvanê programa Ez Malê Me em hevekî behs bikin çika hal û wextê Êzdîxana me Gurcistanê çawa ne helbet ewana di vê dema dijwar de jiyana xwe çawa derbas kirin, çawa yole diçûn Hene ser em ê axaftineke baş pêşkêşî vekin bi mînteyê me. Rostemê bira te xêr hatî. Xêr ser çava Mecê bira, çawan in, kêf hal, sehet qewat. Baş, pak in, tu şikir baş î? Baş im, zav razî me, zav razî me baş im. We silav dikim, temeşa wan silav dikim. Malbet baş e şikir? Baş e, baş e, zav razî me Meco can, zav razî me. Gijî baş in, gijî normal. Xwedê saeta we re be. Em ane gorî navê programa me Ez Malê Me em îro me destê xwe derê te xist em bûne mêvanê we. Helbet hevekî behsa xwe bike çawanî, sihet, qewat, hal wextê we di vê dema dijwar de çawa derbas bû? Zeh baş in em xwe xwe me co lê ev wedê hanê bona vîrûsê gelekî Em eciz bûn, gelek çetin bû. Ne ku tenê bêjim Kurdistanê, temamiya dinyayê em giş zanin. Wekî hemû aliya we çetin bû, aliyê xebat tê de hildin, wekî em hildin aliyê her dereceyek gelek çetin bû. Wekî em 21ê Adarê wexta ew tişt qewimî divê 21ê Adarê bal me hate çêkirê karantînek. Ji wê karantînê em weke du heftiya du heftiya bêjin mal da man, du heftiya mal da man. Paşê wî du heftiya anîn zêde kirin. Dîsa du heftê ser de zêde kirin. Mehek xwekî em bi wî curey mal da man, paşê anîn saeta komendadiyê dane çêkirinê de, saeta komendadiyê çaxê hate çêkirinê ew jî gelekî çetin bû. Ji neha şev heta şeşa saeta komendadiyê bû. Gelekî bêjim çi curey bê ev tiştekî îsa emrê îsan de qewimî wekî me nikaribe em hînî wî tiştî bin gelek çetin bû û bi wî cureyê dî mecbûr bûn em gişk em gi mecbûr bûn weke malê xwe de bin weke em xwe biparêzin zarê xwe biparêzin kal û pîrê xwe biparêzin bi wê yekê cara ewil çwexta Kurdistanê de yê ewil, meriyê ewil bi wê vîrûsê çaxê mir, no tragedye ye. Wexta cara yek dimire, du du dimire tragedye ye. Lê wexta dibe dî sisê, çar, deh ewa dî statîstîka hejmarê ye. Statîstîka hejmarê ye. Lê şikir Kurdistanê hikûmetê êsa kir wekî hemû derge dane dadanê wekî pêşiya wê vîrûsê şer kin. Hemû derge dane dadanê tev dewletê cînar bi wî curey edî ça em bêjin nerehetîke mezin kete nava cimetê ça em bên panîka panîka bûn bi wî curey edî cimetê ber bi dikanê xwarinê diçûn ber bi geleka bêjim ça xwe re zexiriya zexiriya xwarinê dikirin zexiriya ew e kîjan zapas Sem bêjin, bêjin berbesa jî gelek dermanxana diçûn wekî em bêjin rûbenda rûbenda em dibêjin maske bêjin rûbenda bikin wekî wedekî kinda wedekî kinda bêjim rojekî de dî te nikaribû rûbend bikiriyane qizlixîke gelek mezin bû û bi wê cureyê neheretîke mezin bû kesî nizanbû Axiriya vê wê çi cureyê be, çawa be? Belê. Lê şikir roja îroyê re bi wî curey anîn dane sekinandinê wekî zû pêş de neçe bi ça dibêje gavê zû pêş de neçe ev derece bi wê yekê Kurdistanê. Hikûmetê tiştekî sa jî çêkir wekî ez bêjim curme, curme pere, curma pere bim ştraf. Belê. Bêjim bi wê curmê gelek tişt rast bû. Boyî çi ez bêjim hey ez zanim bêjim dewletê cînar Ewropayê hildî wekî curmek tine ne zaf li bi wê curmê idî cimet bi tirsa curmê tirsa wê Erê belê. Wekî malê xwe dernediketine. Bêjim wekî her tu saeta komêndatiyê derketay derê malê ji şeşa yan neha yan bi erebê derketay curme ştraf dikirin û bi wê yekê dike 3000 bû edî ev curme esa zêde bû kine hetanî 15,000 lar wekî ez bêjim Devedevî 5000 dolar dike û bi wî curey da kerkirinê da sekinandinê. No roja îroy şikir wekî Gurcistanê de kêm e, kêmasî ye bi vîrusê, pêşiya vîrusê çi şer kirin, çi curey kirin lê gilî wê de jî nîne. Bêjim wexta îro Gurcistanê de Tene vîrus yan kêm be ev vîrus ew nayê hesabê ya bêjim xilas bû. Wexta cînarê min dewletê kêlekê heye dîsa tirse ew e. Îro em mesela em bêjin loda cînarê me dişewite, loda cînarek dişewite. Îro weke ez neçim komekê nedimê de zû em vê lodê nene vêsandinê de. Wê ber bi min jî bê, ber bi cînarê dinê jî here, ber bi yê dinê jî here. Eva curekî issa ne meco. Rastî jî Rostemê bira em gêde şekme ber te meseleke gelekî baş anî anî ser lodê loda cînarê me ya bişewte. Mesela çi gav hatine kirinê bona hemberî vê nexweşiyê bigirin li Gurcistanê em îro dibînin badle anî wê heger binaliyê wê diqeme mehek pêş de bêtana boktan de badle wasa dikin çima sa dikin li îro yekem Pê hesabê dinyayê de bibînin rastî jî ez bêjim hekî Gurcistana we bextewar e. Hûn bextewar in çimkî hûn di hesabê dinyayê de cê 135 digirin ma te hesabê nexwe jî qe negişe hezarê jî wekî dewlet hene kî derê ji du milyona zêdetir bîye lê hûn qe negişine hezarê jî. Elbet di vî wextî de mesele Êzîdxana me çawa em zanin wekî Berê pêş de heger Ermenistanê Êzîdxane temamiya dewletê ya dijî di gunda de bûn, bajara bûn, dûrê hev bûn lê şikir Gurcistan gi di paytext ya dijîtin. Yani 80 jor selef paytext ya dijîtin û çûyîn hatin navberan de hê gelek bû û wextek sabû yani êdî digotin Êzîdxane na em dibêjin ne mesela em dibêjin Êzîdxana Sovyetiya berê û ya ser axa kal bava hînkê corek mayîn bûn. Êzîdxana Sovyetiya bela ser di para dibûn Êzîdxana Gurcistanê, Êzîdxana Ermenistanê. Helbet Êzîdxana çûyîn hatina we niha her re heye divê vê demê ça îdarê xwe dikirin, hal û wextê wan çawa bûn? Belê. Ez ji romê bira îdare ez hêja bêjim em Êzdîxana Gurcistanê Êzdîxana Gurcistanê 60 heta 70 selefî wekî kirîn firotanê ve mijûl dibe. Kirîn firotanê ve mijûl dibe. Ez bêjim ne mîna wexta dewleta şêwrê hebû fabrîka dixebitîn, zavod dixebitîn na em Û ji wê ya giş me yek yekê nas dikem wî cure. Çi cure ye me coyê bira wexta karantîn dest pê bû ev derece dest pê bû te re bêjim pirsa aborî pirsa destengê gele çetin bû gele çetin bû gişk hêviya wê yekê bûn wekî kengê zû ev rê derbe wekî Bizvirin ser halê xwe, ser şixulê xwe, ser karê xwe. Ez bêjim niha em Êzdî çi cureyê ne, ez bêjim em kî derê ne, em komê wî miletî dikine serê xwe de ne, ez bêjim Ewropayê be, Rûsyayê be wî cureyê ye. Û gişka re ça me re ji wî cureyê bû lê ez bêjim heddê xwe me derbas dikir wexta karantînayê min xwe xwe mesele min bi xwe re mijûl dibûm helbest dinivîsî xaçxeber çê dikirin kitêb dixwandin mesele kitêba Dimdimê min dî xilas kir kitêba Şerçiya da. Ew xilas kir. Bi vî curekî wadê xwe me me xwe xwe derbas dikir lê wexta hefteyekî dikeve edî hefteya duda zaf çetin dibû. Û bi vî curey wade dida derbaskirinê lê wexta. Çax êdî texmîn kir, min xwe xwe ebêjim texmîn kir, wekî betalbûn ew jî nexweşîk e. Erê rast e, rast e. Ew jî nexweşîk e. Ew dî min gune dide ebêj vîrûs. Merikê dî nexweş bû wekî tu temamiya emrê xwe nava derecê danî û ew îro ça bêjim dûrî navê me ketî dûrî tiştekî wî curey bû tu ça kelê dabû. Me co bona wê yekê îya wexta dî çaxê me dît wekî her tişt rast e wî curey dî tu çap kê dî mecbûrî tu gerekî wî tiştî bikî. Ev eva jî tiştekî issa bû vîrûs eke issa bû wekî ye çaxê nefirê yekê dike divê dûrî bîstina we Paşa ji gotina te. Nifira dike meriv îsan ne pê nifira dimire ne jî pê saxiya sax dibe ew giranîkî wan e divê here bira êş êşûke ese te de derê wekî dû dermanê wê dest nekeve. Dû dermanê wê. Îro rastî jî em dibînin dû dermanê vê hela hê nehatiye sazkirinê. Ne, nehatiye sazkirinê. Yani em dikarin em dikarin bêjin îro îro mesela gelek hene nifira gelekî dikin. Ne merî hene de mesela temê nifira dikin. Çi xeyr nifira dikin em dikarin bêjin wekî dina nifiriyan de nifirek zêde biye bê here koronavirus teke. Lê çi nifirek teze îca roja wexta mezelê mey êzdiya Hingê wexta mezel gurca bû meha Nîsanê. Qe qut kirin wekî qe neçine wira da, neçine ser mezela da, nehiştin wekî her kes curekî bi curekî mala xwe da bide derbaskinê ça lazim e, qedexe kirin. Lê wexta hate edî mezelê me êzdiya hîjdê mehê Hîştin wekî çar meriv herin. Çar meriv herin, ew çar meriv jî bi wedekî kin wê derê bin, ev bên sifra te xêrê jora rast nekin, rast nekin, idî wî cureyê mala xwe da bidî rastkirinê da bidî derbaskirinê wê rojê. Ya gelek êzdiyê me te re rast bêjim hebûn wekî çira wekî çar herin gere pênc herin heşt herin deh herin yê çar çû no wekî ça dibêje qanûn wî cure ye wekî çar jî diçe dîsa tişteke ne çar jî diçe dîsa tişteke lê ya ona qet neçûne bêjim ya şilatê ya gurca ya xristiyanî qet neçûne meseleke me heye divê mala we çi çêkiriye divê qet Divê lê mala we çi çêkiriye? Divê girar. Of, divê dîsa girar. Divê mala te qe qeta min weke girara te jî nebû. Pirs gelek hene. Erê rastî jî nê em gerka tiştekî bîr nekin firqî tine niha vê demê ew nexweşî gişka digirt. Firqî tine kê çi miletî bû, kê çi hebandinê bû, kê ser çi dîn û olê bû. Nexweşî gişka digirt. Lê heger dewletek digirî dijî vê nexweşiyê de gumana gişka ser dogdirtiyê bû, ser hikûmetê bû. Hekê hikûmeta dewletekî sist dibû, nikaribû pêk nedanî pêşa cimatê bigirta, niha em dibînin li wir nexweşî gelekî bela ye. Yanî rewşa wê ya xirab e. Heger hikûmetek qayîm bû, wesa niha wira jî. Mesela hikûmet ew malxê çend dên malxê malê. Hikûmeta dewletê jî ew malxê wê wê malê ye çimkî pê dikare heger mala xwe karibû wesa her tişt wê baş be. Heger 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 îzin tune heger îzin tune her hemîka dilê me gişka dêşe ez zanim gişka di meha derbasbûyî de gi diçûne ser mexbera mesela roja bîranîna mexbera bû gi diçûn û gişka dixwast herin wê mehê de gelek ji Rûsyayê diçûne Ermenistanê gelek ji Rûsyayê dihatine Gurcistanê, isa jî ji Gurcistanê dihatine Rûsyayê. Lê helbet heger lev negirt wesa ger ku meriv tabê xwe bîne ber ku hê baş e nexweş nekevî û nexweşê bela nekî ne ku herî te hê nexweşê bela kî hê rewşê xirab kî. Helbet me evek tavek besa xwe bike helbet helbest lê kirine te got me helbest lê kirine. Te çi helbest lê kiriye? Helbest nivîsîne erê de wexta karantînê de. Te xwe bona karantînê nenivîsiye? Na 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 ez bêjim ew min nîne weke ez bona karantînê lê kim binivîsim ez bêjim gelek dengbêjê me hebûn bona vîrusê te em stran çêkiribû. Erê erê. Da ser rûpêla Facebookê dît wekî bona vîrusê çêkiribûm. Mesela min vira yek bona evînê lê kiriye, evîn heliya. Evîn heliya çe bêjim çe şûşa dilê meriva dişkê. Ê de baş e baş e. De kerem ke kerem ke li me re. Ez ê helbestê bixwînim. Dilê evîn ji min kûvî neke, xem û xiyala teze neke, emrê şîrin li min sar neke, xewê şeva ji min heram neke. Ber çavê min reş neke emrê dinê, ev soza te da min soza te kanê, ez ê te re bêjim derewînê, bê îsafê te bê îmanê. Goştê canê me heliye ma çerm û hestî, bira her gune ji te bê xastî. Çima sil dibî ji evîna rastî, were destê xwe bide vî destî. Wele ez ê soz û qerarê te yî derew bavêjime berê, were rûnê kêleka min evê carê. Min re bike tivdîra evînê mîna berê, wekî alav agir ji dilê min. Derê. Saeta te xweş be wele saeta te xweş be. Helbet lê mala te ew be. Erê gid di malê xwe de niştim çi hukmî ser te kir wekî tu vê helbestê binivîsî? De helbest ez te re bêjim her helbestek ser emir e, maniya wê ya ser emir e. Ne ku helbestek esane bêjim em tiştekî sa bêjin ne. Eva bêjim emrê îsan de diqewime. Evînek hate çêkirinê û bêjim xort û qîz evînek hate çêkirinê de û ew evîn bêjim bi menekî hate helandinê hate helandinê lê bêjim dilê xort hela hê dêşe wexta hela hê ew evîn bîr nekiriye dîsa bi vî cureyê bi van xebera gazî dike dê were cara kêle cara axiriyê jî cara xilaziyê jî kêleka min rûnê em vê carê jî xeber din têr Edî sibê ye du sibeh tu diçî kuda diçî diçî Ewropayê diçî Rûsyayê. Îdî ewa îdî ew şixulê te erê. Şixulê wan erê. Na wele wele niha nikare cîkî da jî here ez te re bêjim. Na cîkî da nikare here na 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 wê bisene çiqas evînê se hebin wê bisen cîkî da naçin. Hala te wê bîje niha van dema mesela di meha hezîran pey meha gulanê re êdî dest pê dibû yanî Hewa xweş dibû, havîn bû. Rêwiya geleka berê xwe da Gurcistanê çimkî em zanin Gurcistan dewleteka hewa wê xweş e, hewa wê temiz e, yanî diçin digerin di nava xezaliya wê gelekî bedew e. Lê niha cewe hewa çan e tu wê bîje em seyda wê pirsê dest pê kin. Neco rastî jî Kurdistan cîkî xweş e, gelek xweş e cîkî Gelekî bedew û xweş û ew. Hêja me anî ser wê yekê de bona hêja vîrûsê jî ev kir. Çaxê vîrûs em derbazî ser wê ya du xebera bêjim. Idî nêskaya biharê bû. Çaxê nêskaya biharê bû ev cimeta kîjanî gundê wan hebû ber bi gundê xwe dikişiyan diçûn weke bêjim bona xwereke bona ew her tişt gund e ji şeher niha bêjim çetin e wekî xewa tine derece tine her tişt kirînê ye lê ji gund Ber bi gund diçûn, ber bi gundê xwe diçûn. Ekî wê derê her tişt ji erdê hêşîn dibe, ji ew wê malê ye, xwarina wê ji malê ye. Çetinayî gelek dîsa bona wê yekê niha 80 90 selefê Kurdistanê ser turîstiyê dixebite. Erê, lema ez wê dibêjim. Tu zevrin zanî, ez bêjim heldin aliyê Açaryayê, Batûmê, Kaxêtê, Swanêtî, aliyê her qulçê wê ye bêjim ge çêkiriye bona tûrîstan û hemû mêvanxanê wê gele mêvanxane hene Gurcistanê de û axiriyê van çend salê axiriyê hikûmetê issa kir wekî mêvanxane gele bêne sazkirinê bêne çêkirinê de her Xalî dida bê pere, bê kapêk, tenê ewa te re xalî tu çêke wekî bêjim bona înveste wekî zêde be wekî û bi vê yekê derece îro ev derece hanê bêjim bona Kurdistanê sekiniye hela hê bona tûrîst e hêja me bona çûyîn hatinê got. Deng hebû wekî ez bêjim yekê vê mehê vekirana bona tûrîsta Nate standinê de çimkî nate stand rast e bêjim Kurdistanê de hela ev nexweşî tune dî kêm bîye bêjim rojê du hev yan sê hev pê dikeve kêm bîye lê dîsa wekî rê vekirî be texmîna min kes wê nehata kes wê nehata erê bi vî cureyî gelek ev jî ro heta roja îroyê jî çetinayî ye wekî çaxê tûrîst neyne vira da mêvan neyne vira da gelek Çetiniyê mezin hene. Gelek çetiniyê mezin heye. No ez niha çi dixwazim bêjim Mecoy bira wexta kal bavê me digotin digo Xwedê tu hewara 72 miletî bê paşê hewara me bê. Îro wa topa dinê wexta. Al nava alav agirê dane, wekî Xwedê 72 mileta bide xelaskinê me jî wê pê re xelas ke. Wela ya pirs rast bîye. A pirs rast bîye. Ez bêjim şerê hemdinyayê ewil 1914 û 18 de kalê me digotin, pîrê me digotin, digot bire ev sal here venegere. Ev sal here venegere. Digot paşê şer, çi şer hebû de, digot hal, hal kete nava cimetê, hal. Hal eva vîrus bû. Digot çiqas çetinî bû şer, wekî hal kete nava cimetê de, cimet qir dibû, qir dibû. Rastî jî eva ji şer xirabtir e. Şer, ez bêjim dibînî dijmin wê de tê pêşberî te tê dijmin. Tu dikarî curekê xwe biparêzî, curekê xwe xwe kî, curekê rehê xwe xwe kî. Lê eva dijminekî îsan e, nayê kifşê. Rast e. Nayê kifşê. Ez bêjim şer qeme pêncî sed kîlometrê dûr e. Tu dikarî bêjim ça barê xwe dî konê xwe dî herî derê han da. Belê. Tiştî. Lê tu evê nizanî. Ase ase. Ase te re xwaylim ase. Eva şer çetintir e, şer xirabtir e. Çiqas miletê me be, miletê başqe be, çiqas wan tê xwe biparêzin ji vê nexweşî, ji vê derecê. Rast e, rast e. Wele te gilîkî gelekî baş got. Mesela ew ê serokê dewleta Belarusyayê ne wextê gişka gişka karantîn dadabû mesela dewleta Belarusê danedibû car diçûn lê dipirsîn digot helbet çima danedî digot ka te divînî wê vîrus ez navînim. Kê divîne bira ew jî zade. Rast e. Te rastî jî bira Xwedê dewleta Gurcistanê xwe ke çilkê cinete berî pêş da mezinî me digotin çilkê cinetê ye Gurcistan timê wextê berî pêş da mesela Ermenistanê dema dibû xelayî cimatê berê xwe da Gurcistanê. Xwedê cem me jî mesela di gundê me de ji gelek kes di wê wextî derketine Gurcistanê çimkî Gurcistan timê hebûka wê hebîye karibîye binaliyê xwe xwe ke xebatê tê de hebûne. Erê ja xaş bûne xaş bû lê bextê we hûn çima cimata Gurcistanê rast bêjim ne hemû hemû na lê hevek gelek hebûn kîjan dadnê Ermenistanê xweserê cimata Ermenistanê çê dikirin îcar de erê datin vay mê dê da nizam çi nizam çi helbet ez xam wê pirsê rast ez werem vekirî xar xerin ez ji Ermenistanê te ji Gurcistanê Em la yekê wê pirsê xerin çima erê çima me çi kiribû em wese hûn dihatin ne ne kêmasiyê me hebûn şikir ne kêmasiyê cimata Ermenistanê hebûn xangê wê gelek bûn wek hebû çawa Gurcistanê isa ji Ermenistanê erf adet çawa wira dihate xaykirinê isa ji Ermenistanê ziman me dikare bîje Ermenistanê hêza ev dihate xaykirinê ne ko Gurcistanê çima Erê çima we xêr bû? Te hêja gilîkî xwe ji got pêşiya wê yekê jî min dî bîr ke bêjim remetiyê wezîrê Eşo kitêbek de Pamp û Sîpan. Belê. Pamp û Sîpanê de wira de hene beşê issa wekî ev jî bona zarê ku diçûn rehetbûnê me digot daçvanî kirine daçvanî Çi cureyê wana xeber daye û zimanê şikestî zimanê xwe de dikuliyan wê derê beşekî de lê dike divê tu siva te xêr bêjim lawkê tilbî de siva te xêr ew jî gotiye ya te jî ez mirîşk xarim ez mirîşk xarim ez gotim. Erê. Peza we mere ges nake? Wan pirsa da Hacı ez seradîkî bê. Kerem ke. Birem şayê ne. Wadê me heye nizanim. Kerem ke kerem ase ase ase. Em şayê ne şaya me êzdiya ye camêrek teme dabû. Teme dabû îca issa bû wekî ez bêjim xwişka em dibê fileydê harsna kûy ne. Bal me divê em xwişka bûkê berê tune bû ne. Erê rast ew teze yanî çi erê. Teze û axirî edî ez dikarim bêjim xwişka bûkê birazawe hebû birazawe erê. Yar camêrî temedar rabû deha dirozgeh dike wî cureyê lê xwişka bûkê ew keçik ermenî bû ermenî bû ewî jî bi xwast bêjim deha niha keçikê bike xwişka bûkê bike divê Gazî dê bavê wê kir da sekinandinê de daye sekinandinê û dixwaze deha bike qîzawekî qîzawê kêleka bûkê sekiniye axiriyê dibêje dibêje keçikê dibê ax çî ciyan e dibê Astvac anî dû mîşt harsna kûyrê xinês. Erê ke meriv xwe fehm neke lê dê bawa jî fehm neke ça asta zanî mij du harstan kû Gazî bêje tu qene mêr nekî. Bi curê xwe bi curê xwe dakivşe ewî tenê dua dike. Ne dua dike. Nêza nifir kiriye ne ku dua. Hücreya testandin wekî nifir kir. Erê. Ay gelek rastî jî zanî çi cure ye ji Ermenistanê û ji Kurdistanê ziman zanebûna Ermenistanê gelek kûr e. Gelek fikrê wê ye edet e, edet e. Edetê me û gelek cure ye. Ez niha gilîkî bêjim min vira gelek wê rojê statîstîkaya hejmartiyê de min vira dît wekî 11,000 Êzdî ne bira, 11,000 ji 11,000 a 8,000 e tenê Êzîdîzm. Dînê Şerfetîn dînê Êzdî 8,000 e. Ji heşta û 11 3,000 lê kê ne? 3,000 kê ne? 3,000 kîjanî derbazî ser dînekî başqa bû? Rast e. Eva pirseke gele mezin e. Wekî îro dînê min bê şer, bê dew, bê zora şûr destê xwe bilind dike, timatiya dînekî başqe dike. Eva çetin e. Eva tiştekî gelekî mezin e. Îro dînê min tê qewimiye bêjim çaxê hela ev qaba vira Sultan Êzî hazir nîbû Kurdistanê de qewimiye wekî min dîtiye keça Êzdî û xaç min pirs kiriye çi re te ê dibe çi bikim divê ne tişte tune zarim kî dere diçime dêrê de. Tu diçî dêrê de çira diçî dêrê de kal bavê te re negotine negotine bêjim çiralix heye nanê germ heye şebeqê rabe berê xwe bide rolatê roderê ewa gişk nîşanê dînê me ne. Nîşanê dînê me ne. Herê em dikar em dikarin bêjin rastî jî niha li niha êdî êzdîxane temamiya dinyayê bela bûye. Mesela derketiya Rûsyayê, yê çûye Yewropayê mesela, yê di Gurcistanê, yê di Ermenistanê de mane. Ew nexweşî êdî ne tenê Gurcistanê de heye, ew yanî vira jî heye, Rûsyayê jî heye, mesela Ermenistanê jî heye, her derê heye. Êdî ne mîna berê, berê digot cimata filan derê Mesela haşa bîstan te ji dîn derketiye ne. Mesela niha ev problem her derê heye. Yani dewlet tine kî ji derê problem tine heye xay dike jî gele hene kes jî kê bîr dike jî. Em guman wekî demek demeka nêz de yani niha şikir îdî avabûna ziyareta mesela diçe ziyaret qayim dike dît me rast bêje. Rastî jî ewa pirseke gele mezin e Meco. Ez bêjim rastî jî niha ziyaret têne sazkirinê, hiqûq têne sazkirinê, hemû dewlete, hemû ciya ewa tiştekî gele mezin e bona dînê me, bona miletê me tiştekî mezin e û gelek jî dîsa komekeke mezin Laliş TV. Laliş TV ewa ne ku ez reklame ne ku tiştekî ewa wekî dinya dibîne, Êzdîxane dibîne wekî Laliş TV jî komekeke gelekî mezin da geleka wekî nîvê rê wana zivirandiye aniye wekî ez bêjim îro gelek xebera em gelek nava xeberê xwe de çiqas xeberê şuhetê dine xebatê de çiqas xeberê wekî zimanê me çiqas dewletî ye dewletî ye wekî em gelek tişt dikarin lê rastî jî Dewletbûna wê ye gelek bêjim Laliş TV çaxê ew programa we hebû her xeber danê de û min xwe xwe dîtiye wekî cihala gelek de pirs dane hev de zanî êstkî wê re çi dibêjin zanî zimanê me vê re ça dibêjin eva ne rast e bi vê komeka Laliş TV jî ev pirsê hanê gelek mezin in. Na em nikarin tiştekî eva tiştekî ne nikarî bêjim her kes sawî ye ew ça dibêje şixulê wî ye divê her kes ser dînê xwe çi cureyê dixwazin bira dînê xwe mijûl bin kê çê dike bira jê bimbarek be. Yani eva prosesa ku derê mesela em bêjin rojek da gişkî bê gasinê bê ser dereca qencî ew tişta jî wade lazim e wade xebat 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 Birayê Rostem em gelekî şa bûn ku tu îro bûyî mêvanê me miqatê xwe bin. Programa me xeberdara me em dikarin dirêj xeber din lê programa me êdî hêdî hêdî tê ser dawiya xwe. Elbet di dawiyê de çi gotineka te heye bona min sa ji bona temaşevanê me ki îro me temaşe dike kerem ke birayê min. Ez wara saet qewetê dixwazim. Programa we dîsa dibêjim bira bimbarek be. Xeba çê Laliş tê wê re. Kê karê dike wan re saet qewatê dixwazim. Ez xwe ji Ermenistanê ez gişka silav dikim. Ez jî gundê xwe çû eger me ez Avşênê biçûka heta mezin e min silav dikim. Ez Êzdîxanê gişkî silav dikim. Hîwîke me heye ji vê vîrûsê xwe biparêzin, xwe biparêzin, xwe biparêzin, xwe biparêzin. Tenê hûn xwe naparêzin. Wekî xwe diparêzin hûn ê zarê xwe biparêzin, dê bavê xwe biparêzin. Xwe biparêzin hetanê ça divê Xwedê bira awekî ser wî agirî de ke ewa dûrê me em derbaz bin dîsa ser karê xwe şixulê xwe mîna berê. Were dixwazin xweşbextiyê bimînin xweşiyê de. Xwedê saetê bide te, em jî te re, malbeta te re, dost û hevalê te re xweşbextiyê dixwazin, tu jî miqatî xwe be. Vê demê xatirê te yalê me de cimatê silav kî. Xatirê te. Belê temaşayên têja li vir program hate ser dawiya xwe dîsa bînim bîra we îro mêvanê me birayê me Rostem Rostemê apê Qasim ji paytexta Gurcistanê bajarê Tiblîsê bû em bawer wekî bi dilê we bû heweke Rostem bira behsa vê rewşê da çika hal û wextê Gurcistanê ça bû çika Êzîdxana me çawa jiyana xwe derbas dikir Li vir tenê em dikarin bêjin bimînin xêr û xweşê de miqatî xwe bin, çawa hewek pêş de Rostemê bira got, em ê ev bîn hatanî careka mayîn. Xatirê we.